Selam aleykum dear students. Vê vîdeohanê de em di berdewamê deyne silent letters ew pîtê neyêne xwendin bêdeng têne nivîsîn bes nayêne dixwendin peyvê îngilîzî de. Now di vîdeo dî de me behsî çend lettersek kir ba ev rike di vê vîdeo de di berdewamê deyne ser lettersê dîtirê. Letters me êkê pîta me êkê H. Me li virê sê haletî tên em di sekenê kengî pîta H nayê xwendin. Bîştin H is silent whenever it comes before O N at the beginning of the words. Çi gava destpêka kelîmat te dît H O û N hevîtin H nayê xwendin. Bo nimûne honor, honest, honesty. Virê de nayê xwendin H. Bes bo me kelîmeka dî heyî dest pê diket H O N tê xwendin honey. Baş e? Honey tê xwendin. Haletê duwê. H is not pronounced in the following words. Van peyvê tenê de H nayê xwendin. Why, where, while, when, what, whether, oh, vehicle, rhythm, hour, air. Ev her du kelîmê te pît ew gelek muhîm in wî zorî gelek curet hatin. Belê pa but F H W H O heger destpêkê bin vî haletî de di H ê te xwendin bes W nayê te xwendin. Baş e? Seke who who W nayê te xwendin. Whom W nayê te xwendin. Whose W nayê te xwendin. H di vî haletî de têne xwendin heger piştîngê pîta O bîtin. Haletê me sê H is silent when it comes after çi tişt G R X. Çi gava te H dîtin piştî van her sê pîti tenê H nayê te xwendin. Ghost nayê te xwendin H. Okay. Rhyme nayê te xwendin. Exhaust nayê te xwendin. Baş e? Doşîne hendek nimûneyên wî The silent letters in whistle are me kelimeka kelime whistle du sê carek wî zarî ya îade bûy biştin kîşkin silent letters divêrê de. Me got bû vîdeo çûy de çi gava te îl dimayekê dît î nayê te xwendin. Baş e? Û li virê W H A ye ne O ye mena wê ê jî nayê te xwendin. Whistle whistle men T jî nayê te xwendin. Baş e? So bersiva dirist C ye. Êko dîtirê The letter H is not silent. Ya pêtiviya tu bi zanî ha pisyarê tê bike bişte te naw bêdengen hekû ê te xwendin. Ê di kêrê de. Half di vêrê de tê te xwendin. Whether nayê te xwendin. Hello tê te xwendin. Hekû van her du peyva te de. Hekû bersiva dirist diye A and C. Nimûneka diyê wî zorî. The letter H is silent in kîşkî ji vana de silent e. Okay. Half ya ve tê te xwendin. Baş e? How tê te xwendin. Mane all of them nîne. So bersiva dirist hour. Wekî min gotiye we gelek peyveka muhîm e wî zorî gelek cara hatî ya adebûy dî. Letters me dî K. Kengî K nayê te xwendin. Gelê xwe da biya. Çi gava destpêkê te dît K û N wê gavkê bizane K nayê te xwendin. Baş e? Ev e ne knife e. Ev e knife e. No nayê te xwendin. K N knitting nayê te xwendin. Knowledge night knee knock li virê nayêne xwendin. Nimûneka wî zorî pisyareka wî zorî The silent K can be found kîşkî ji vana de heye ya bêdeng. Make tê te xwendin manaya ev e nîne. Okay. Booking tê te xwendin booking nîne. Heke sege dî risking tê te xwendin ev e jî ne. So knitting K ya di virê de û ev K ye nayê te xwendin. So cewaba dirist C ye. Pîta me dîtirê L ji vî neke ku capital û. û small her du gavê tu jêk fereqê tu bizanî ku behsî wê ye. Seke L is usually silent in English when it appears after vowel A, O and before the consonant K, M, F, V. Mana çi? Eger te E hebît, ey te hebîtin û te pîta O jî hebîtin. Piştî L hat. Eve L ame ye. Û piştî ji van pîta hat. K, M, F, V. Tu wî haletî de L nayête hejmar, nayête xwendin. Baş e? Eke te A dît û te O dît piştî L e û piştî K, M, F, V bîtin piştî L e L nayête xwendin. Seke half. Ne ne half e. Half. Halves. Calf. Chalk. Talk. Walk. Calm. Salmon. Ne selamon e masyo selamon. Salmon. Okay, L nayête xwendin. Û li vê jî folk. Okay, her L nayête xwendin. Ji bîr neke ev kelîme tenê ev e exception in. Okay, ev exception in. Vêrê de têne xwendin. Vê tu bizanî. Silk. L tête xwendin. Wolf. Ête xwendin. Calf. Ête xwendin. Film. Ête xwendin. Bog. Ête xwendin. Ev tenê exceptional in. Okay, ev e şad in. Evana vê tu bizanî van kelîman de têne xwendin. Piştî me modal verb hene would, could, should. Okay, ev e bo me me'rûf in. Em va dizanîn L tu wana jî de nayête xwendin. Seke nemûneka wîzarî. Which word has a silent L? Piştî kîşkî ji vana, kîşkî ji vana L silent e. Solution. L tête xwendin. Manayê ne silent e. Seke D. Artificial. Tête xwendin. Ne silent e. Shoulder. Ji bîr neke, xelet neke, ne ra bîbîje eve should e. Ne eve shoulder, eve mil e. Manayê vêrê tête xwendin. Eve jî nîne. So ya durust calm. Me çawa zanî A, L û M piştî hatî. Nimûneka wîzarî. The letter L is silent in. Kîrê de silent e. Half A, L, F ya hatî manayê nayête xwendin. Ya silent e. Talk same. Calm manayê temiya de ya bêdeng e. Êka dîtirê. Choose the correct one. The letter L is silent in silk. Bîştin lettera L ya silent e bêdeng e. Ne, nukem gote te exceptional e. Vêrê L tête xwendin. Manayê this is wrong. The letter is not silent. Me dî çi got bû vîdeo çûy de me got eva silent e. Ev jî xelet e. There are only two bîştin bes du letters is silent tê de. Nike me behsî kir me gotî ev e û ev e û ev e nayêne xwendin. Manayê me three letters ê tên. The letter C is silent in scientist is not pronounced. Felen S nayête C nayête xwendin verê de bersiva me durust. Ji bîr neke L û L her du şêwaza tête nivîsîn. Pîta N. Gelê taleba kengî N nayête xwendin. Çi gava te dimahîka kelîmî dît M û N, N nayête xwendin. Careka dî çi gava te M û N dît dimahîkê nayête xwendin. Ha bez nîvekê tête xwendin. Seke gymnastic. Gymnastic. Okay? Tête xwendin. Amnesty. Okay, amnesty. Tête xwendin. Bes heke M û N dimahîkê bît nayête xwendin. Bes nîvekê têne xwendin. Nimûneka wîzarî. Pisyareka wîzarî. The letter N is not pronounced. Is not pronounced manayê çi ye? Manayê silent ya bêdeng e baş e. Kîrê de silent e. Nike me gotî hema te dî M û N li dimahîkê silent e. C bersiva durust e. Okay? Column. Nimûneka dî. The letter N is silent in the word. Bîştin kîrê de ya bêdeng e êna me. Okay? So coin. Coin. Tête xwendin ev gişte mesail in. Ev hey Formland. Okay, ez virî da tête xwendin. Virê da biştê Partner virî da tête xwendin. Dikeme gotî M û N xilas autumn ev bersiva dirist e. Pîta P kengî P nayête xwendin. Gelê tala destpêkê çi gava te dît P û S ev P nayête xwendin. Baş e? Okay. Wekî psychology. Piştîngê çi gava te dît P û B pêk ve bin baş e? T nayête xwendin. Cupboard. Tu nabêjî cupboard. No, cupboard. P nayête xwendin. Raspberry. P nayête xwendin. Sê kelîmê dî me teng evana vê tu ji ber key vê tu va bizanî vê tu va bi xwe baş û baş bizanî. Co P nayête xwendin. Receipt her nayête xwendin û course di virî de nayête xwendin. Heta nike çi min nimûnê tu zarî nate pisyarê tu zarî ku ev tê de pîta P bes gelekî muhîm îhtîmal e bêtin. Baş. Kengî R û RE nayêne xwendin. Çi gava te R dîtin li dimahîkê nayête xwendin baş e û heke RE jî bîtin her duk nayêne xwendin baş e. For, store, get, there, here, care. Okay? So R me li vêrê nayêne xwendin. Baş e R û E R me nayêne xwendin li vara. Hêşta nîva kelîmê de gelê teleba. Hema te vowel dîtin A, E, I, O û U. Çi gava te ev e dîtin û R li pişt bît R nayête xwendin. Baş e? R nayête xwendin. Nike hard. Okay, tu nabêjî hard. Belê Emrîkî dibêjin hard bes çunku kitêba me li sîstemê Brîtaniye nayête xwendin. Hard, bed, sport, sauce, perhaps, harm, certain. Okay? Vana xira da R nayête xwendin. Baş e? Bo çi? Çunku me vowelekî li berî hingî hey. Çi gava te vowel hebît. Okay? Û plus R bît R nayête xwendin. Pîta T kengî T nayête xwendin. Okay? T is silent if it comes before CH or P. Çi gava te dît T, CH or TP T nayête xwendin. Pîta T nayête xwendin. Okay, ev e ne match. No, ev e match. Okay? T is silent. Bu çi? Çünkü berîka CH hatî. Watch. Same thing. T is silent. Crutch. Dutch. Kitchen. Okay? Postponed. Okay? Now postponed. Postponed. T nayête xwendin. Her wisa hema te dît S T okay yan jî F T T nayête xwendin. Whistle S T ye T nayête xwendin. Fasten S T ye T nayête xwendin. Listen S T ye T nayête xwendin. Castle ew jî kerosa. Often F T T nayête xwendin û soften okay T nayête xwendin. Baş e gelê qutabîya. Nimûneka wî zarî pisyareka wî zarî bo çi ser bijimê nimûnek ne pisyarê tu zarî ne ev e. The letter T is silent. Biştî T silent e. Baş e vê tu bizanî qaîdeyê tu bizanî S T okay û F T û T C H nayêne xwendin. Kare sekinê. Doubt ev e B silent e T tête xwendin. Flights G H silent e T tête xwendin. Okay? Whatever okay tête xwendin. So kîş nayêtin? Castle. Castle. T nayête xwendin li wêrê. Hemî gava gelek gelek F letterza gelek muhîm e. Pisyarê tu zarî gelek gelekê ser letters W hatîn. Me gelek haletê tu teyn. So kengî W silent e. Me sê kelîmeyê teyn to, sword and answer. Di vara de eve naêne xwendin. W nayête xwendin. Bê tu vana ji ber kê. To, sword, answer. W nayête xwendin. Haletê duwê. W is silent if it comes before R. Gelê xwe tabiye çi gava W R dît destpêka kelîme W nayête xwendin. Careka dî W R te dît destpêkê R nayête xwendin. Right, wrote, rap, wrong. A heta dimayeke. Çi gava te W R dît at the beginning of the word W is silent is not pronounced. Haletê siyê. Okay. Kengî nayête xwendin. If O comes after WH. Hema nike ji me behsî kir û te dît WH te dît û piştîngê O ya hatî wê gavkê W nayête xwendin. Baş e gelê xwe taba. Who W nayête xwendin. Whom W is not pronounced. Whose whole. Okay. Careka dîtirê W H O baş e W nayête xwendin. Okay. Belê pa if it doesn't come after W if O doesn't come after W H pa heke pa heke O nebîtin di çi lêtin W is pronounced and H is silent. Baş e heke te W H hebîtin û O li pişt nebîtin di çi lêtin di wî haletî H silent bîtin û W dihête xwendin. Nûke what silent when H silent e wî çi ku me û nîne li pişt va where çi silent e H silent e bes W tê te xwendin. Şiyar bî wî zarî gelek gelek a muhîm e gelek cara tên. Why H is silent whereas W is silent whether H is silent H is silent W is pronounced li vêrê. So çi gava te hebî W H O W nayê te xwendin. Hema te W H hebît û êka dîtirê li vêrê de H nayê te xwendin û W dê te xwendin. Bes heke pisyarên vî zarî. The word dash has silent w. Piştî kîşkî ji vana me du part e taban pisyara me. Em di çar sekenê. The word dash has silent w. Kada sekenê kîrê da silent e. Whose ere wala vêrê silent e. Baş e. Kada sekene vê whereas wala vêrê ne silent e. Okay, manayê ev nîne. Me çi vêt me silent vêtin. Bes virê te xwendin manayê ve nîne. Who silent e. Sword ev jî silent e. Manayê heta nûke A û C û D ihtimala êkşana ya dirist bît bes B nîne. Kura sekine partê duê and the letter L L is not is not silent. Kîrê de ne silent e. Seke talk min got te heke A û O bin û L bîtin û piştîn K û M û F û V bin li wê gavkê L nayê te xwendin. Ev e felen wisa talk nayê te xwendin. Calm ev e jî nayê te xwendin. Manayê ya dirist kîşke D ye. Bo çi? Woodland tê te xwendin. Okay? So D is the correct answer. Nimûneke dê wî Okay, so the letter W is silent in. Bişte W me silent e. Okay? Ji bîr neke. Heke me hebî W H O okay dê ev e ya silent bîtin. So ez dil çi gerim? Ez dil wê gerim eva W H O. Li vêrê W şîniye what. Ev e tê te xwendin manaya ev e ne silent e. Okay? So when tê te xwendin manaya ev e jî nîne. Ev e wait ev e jî ne. Sekê xwe bey bê ez çima partê duê jî hema ya dirist ave ye. Okay? Sekê. Li vêrê eve silent e whom êş tê te xwendin eve silent e û li vêrê WHY Y H silent e. Hê partê du the letter H is silent in kêrê de eve Y û eve jî home. Baş e? Bi tu gelek terkîza xwe danî ser, hişyar bî, bi tu pisyarê baş tê bigihî. Seka pisyareka dî ya wîzarî û ev e ku ji pisyarê ez bijime te bi zehmet in. The silent letters biştin pîtet bêdeng ev ê neyne xwendin in the word kîşk û kîşkên xwe de sekinê. Aha W H O min gotiye heke wisa hebî W H O kîşkî ji xwe silent e. W silent e. Okay. Û piştîngî me hey î dimayekî î jî nayê xwendin. Kara sehkê ne options ê dixwe. Sehkê vêrê biştê W E ere wala ehtim û pavê me ka dî jî kay. Ev e jî me hey. Mane ev e nînin. B û D nînin. Durist e? Dê baş e. Bikara sehkê ne partê duê çi dibîjtin. But the word Okay, has a silent T. Biştî silent T kîrê daye. Qaîda silent T me çi gotî? Me gotî te TCH hebîtin. Okay, yan jî ST yan jî FT. Okay, e switch. Okay, T is silent. So, bersiva dirist e ye. Qutabiyên xweşdivî, ev babete gelek gelekê muhîm e. Divê tu baş terkîza xwe tê bikey û rozê tu tu ji ber key û tu bizanî kengî tê nexwendin û kengî nayê nexwendin. Çunku hemî gava wîzarî sualek du derece misoger misoger jê tên. Daxwaza bextekê xweş, înşallah nexşel muedelê baş, derecê baş û Xwedê harîkarê we bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.